Bira diya min, diya min. Weke te piçûk bûye, eva mala wana bûye. Eva. Sed sal berê. Vî gundî de maye diya min. Paşê ji vir çûne û gund maye aha vala mal. Îja ez ez jî kal bûme hatime gundê bavê xwe, gundê diya xwe binêrim çawa bûye û bîr tînim zarotiya wan e. Ewana jî aha biçûk bûne. Emrê bavê min emrê te de bûye. Diya min emrê ew keçika delal eva ya erê. Îcar gundê dê û bava şîrin e. Hûn kuda jî herin, kîjan bajarî bixwînin, gundê we şîrin e. Çimkî hûn li bira çêbûne. Bîr nekin. Erê? Vira kurdî strane, kurdî xeber dane û diya min jî mezin bûye me hîn kiriye. Me jî bîr nekiriye. Navê diya min Xanim bûye. Xanim. Navê wê dê û bav danîne Xanim. Îcar ez ku hatim hûn jî dora min ez dibînim we û zarokiya diya xwe bîr tînim. Erê lê daxwaza min ji we çi ye? Rind hîn bin. Rind hîn bin û hûn ê bizanbin jiyan çiqas xweş e. Erê dê baş. De ez we re bextewariyê dixwazim emrê dirêj. Apê we Celîl. Kalkê kalkê we Celîl. Eger kêko xwendewar bû mezin bû. Hûn ê kitêbê min bixwînin. Min nivîsê bi Tirkî jî hene, bi Kurdî jî hene. Erê dê baş. Dê xatirê we. Ez Celîl im. Celîlê kurê Casimê Celîl, gundê me Qizilqule ye. Ez kurd im.